Jiyan nabe. Faşist Erdoğan! Faşist Erdoğan! Katil Erdoğan! Katil Erdoğan! İhanet! İhanet! Katil Erdoğan! Katil Erdoğan! Katil Erdoğan! Katil Erdoğan! Faşist Erdoğan! Katil Erdoğan! Rusya, Rukame, Ligerdune, Rusya, Em jî vê êrîşa ku li ser her sê hevalê me li li Parîsê çêbûyî em wiha şehmezar û nelet dikin. Ev jî weke çawa heval Sakîne û heval Fîdan û heval Leyla ew şehîdê xistin ev jî eynî tiştekî bi wî rengî bû. Yanî Kurd demekî em hene ku derê em em hedefê xelkê ne kes me qebûl nake demekî bi çawayî. Çimkî vî miletê Kurd rastî ti tangayî nedaye kesî ti ew nekiriye dawa mafê xwe dike ema em demekî ti dewlet me qebûl nakin miletê Kurd. Ema em bi kuştinê xilas nabin û em bi tirsê jî xilas nabin. Dewleta Parîs ev hesabê jê ê xwestin heta dawî. Banga me ji hemî miletê me yê Ewropa re heye. Û em jî li vê derê wa destek dikin heta ku em vê komkujiya hinekê em net û zelal nekin wî em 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 vî mafî ji wan nestênin, em vî heqî ji wan nestênin miletê me em nasekinin li vê derê jî em ê ser lingê xwe bin û banga me ji însanê me yê wê derê jî heye gerek li li va hevalê me xwedî derkevin heta ku em bigihin em tiştekî net em ew nexine destê me de em ê li ser lingê xwe bin ema ev ev leyîstika hinekê jî Ne dewleta Fransa tenê ev leyîstikê dewleta Tirk in. Dewleta Tirk ev bi destê dewleta Tirk e ev jî. Ev jî bi destê dewleta Tirk e û em vê tiştê qebûl nakin û em ê dawa mafê xwe kin heta dawî jî û em ê li pey serokatiya xwe jî bin û li ber li pey xwîna va hevalê xwe yê şehîd jî bin. Heta demlek xwîn di laşê me de heye em ê li pey wa bin. Û em dibêjin bijî Serok Apo û şehîd namir. Bijî berxwedana Îmralê! Bijî berxwedana Îmralê! Bijî berxwedana gelê Kurd! Komkujiya Parîsê, rûreşiya. Vî tiştî bila nebêjin her demekî em ê vê komployê miletê Kurd kin. Miletê Kurd ne bi dua û ne bi siya ew nabîtin. Hizara Evîn, hizara hevalê Cansîz, hevalê Ronahî wê teyn. Bila nebêjin em ê ewekî va komplo li ser jina Kurd kin. Ew neşin vî tiştî bikin. Heta heta dawiyê jî em li gel şehîdê xwe ne, em li gel ronahiya û. Û hevala Cansîs û hevala Evîn in. Çi car jî em bi piyekî paş de naçin, em li gel wan e û em ne'letê li dijmin dikin, em ne'letê li wî dikin, lê li Parîs ev tişte bi ser miletê Kurd ditînin. Bêjin hema miletê Kurd li erdekî li çi erdê lê bî wê wê qetilê dikin, wê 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 dikujin, wê qetilê dikin, biçûk bî, jin bî, her kesekî heta heta her kesekî wê qetilê dikin. Ji bo çi? Em ji bo mafê xwe em dikin. Em ji bo rast û duristdahiya xwe em dikin. Ne me ji bo çi tiştî em dikin, em ji bo rast û duristdahiya xwe dikin. Her kesek bila nebêjîtin. Bila nebe her kesek bila xwe mid neke, her kesekî zan ka çi tîne serê miletê Kurd. Zatan jina Kurd 24 saeta ser jina Kurd vê vê bijimenatî û vê vê neheqî jina Kurd dikin. Jina Kurd êkê û dua jî qetil hezara qetil ken hezara dê kene şûna we de. Em vî tiştî rûreş û şermizar dikin, em ne'let dikin, em li gel serokê xwe ne, em li gel Ronahî û hevala Cansîsa û hevala Avadî em li gel wan hemiya ne bila nebêjin em ê qetil kin em dê tirsin, em natirsin. Heta dawiyê jî em xebata xwe bi cih tînin, em li gel serokê xwe ne, em li gel şehîdê xwe ne. Ne'let dikim, ne'let û ne'let li ser wa yê di vê komplo li gel jina Kurd, li gel miletê Kurd, li gel biçûka dikin, ez ne'letê li wa dikim, şermizar û rûreş dikim. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Gelê welatparêz, gelê êşkêşandî. Em carek din bi minasebeta komployekê, rûreşiyekê, bêbextiyekê, Mirov dikare bêjin navdewletî çunku di merkeza kapîtalîst modernîtê de beramberî saziyên sivîl, saziyên ku çanda Kurdan, zimanê Kurdan, hebûna Kurdan ji bo danişîna wê li seranserê cîhanê êrişek nemerdane, bêbextane, Êrişek hovane, êrişek faşîzane li beramberî Kurdên xwedî şeref, xwedî keramet ku li hebûna xwe, statuya xwe digerin pêk hat. Em di kesayetiya wan peqlewanan de hemû peqlewanan bi bîr tênîn. Bejna xwe li beramberî wan ditawênîn û em dibên wek gelê mexmûr, wek gelê êşkêşandî, wek gelê penaber. Soza me soza we ye, peymana me peymana we ye. Em vê komploya navdewletî, vê bêbextiyê em bi hemî hêrsa xwe em şehmizar dikîn, em rûreş dikîn. Em dibêjîn wê ev bêbextî wê di qirika sîstema kapîtalîst modernîtê ya ku dijmintiya mirovahiyê dike wê tê de bimîne. Gelê welatparêz, eger em kêmekê li dîrokê temaşe bikin, li Berlînê, Ev du caran li Parîsê, li Lozanê û di herî ewdî de dawî de komplo navdewletî ya ku li hember rêbertiya me hatî sazkirin, hatî rêkûpêkkirin, carek din bi destê vê sîstema Zîhniyet qirêj bi destî wan hat organîzekirin, bi destî wan hat rêvebirin. Ji ber wê em dibên sîstema global, sîstema NATO ya ku îro dewleta faşîst ya qirker jî endamê kêwiyê sereke ye, ji bo berjewendiyên xwe. yên ticarî dev ji hemû nirxên xwe yên mirovahiyê diberdin û li pey menfeetên xwe yên qirêj yên gemar ji bo qetilkirina însanan, ji bo kîmyasal barandina li ser însanan, ji bo heyîna kurdan, statuya kurdan di cîhana heyî de negehe heq û mafê xwe, Hemû rê û rêbazên qirêj û gemar didin pêkanîn. Ji ber wê mirov dikare vê bêje, Esas dewleta qirker ya faşîst dewleta Tirk e, dewleta faşîst e. Ama celadên Kurdan jî sîstema kapîtalîst modernîte ku îro serkêşiya we Amarîka, Fransa, û ev hêzên global dikin in. Ji ber wê eger di 23 meha 12 de li beramberî peqrewana nemir êrişeke wî rengî nemerdane pêk tê û di çapemeniya xwe de diragihînin dibêjin Mirovekî aqlî wî ne temam bû. Apo ku îro di tecrîdeke girankirî de di bin zulma dijminê faşîst de û CPT de carek din yên ku vê pêk tênin carek din ew mejiyê ew sîstem e, ew zîhniyet e. Ji ber wê em bang li hemû Kurdistanî û raya giştî ya demokrat, dost û dijminan dikin. Hûnê bi van qirkirinan hûnê me yanî gav bi me paş de nedin avêtin. Em dibêjin em ê xwîna wan erdê nehêlîn û em ê wan peqlewanan xwîna wan tacdar bikin. Ji bo wê dibêjin bijî Rêber Apo, bijî şehîdên nemir wek evînan. Bimre hemû curê faşîzm û îxanet, bijî Rêber Apo û bimre faşîzm. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Bimre îxanet. Bimre îxanet. Bimre îxanet. Bimre îxanet. Jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî.